Merhaba, Jislav Mayakovski podcast'te dem baş ve hemuyan re ez bahar me du hefte bere destpêka xwe kiribû niha bi beşa duyemîn li pêşberî we me. Êdî dema destpêk dixedin mirov rehettir dibe, yani hêvîdarim ez jî wisa bibim. Nizanim, belkî dîsa mijaran tevlî hevdû bikim, hûn werin salona mala me, an jî em herin welat nedûr û di dawiyê de di destê me de tiştek nemîne. Ku hûn jî bêjin baş e, me qebûl kerem bikin. Me bi Pushkin dest pê kiribû, lê mixabin. Em nikarin hetayê behsa Pushkin bikin. Nizanim, belkî ji hemû çîrokeyên ku ez behsa wan bikim, dawiya dawî ê biçin li ber kaboka Pushkin bisekinin. Em ê îro hinekî ji zamanê Pushkin dûr bikevin. Lê mekana me dîsa Rûsya ye. Min di beşaberê de gotibû ku Pushkin serseriyek e û dilê wî çi bixwaze wê dike. Piştî rojekî meraqek kete dilê min de, min got gelo hîn kes hene ku romanên xwe li ser serseriyan nivîsan dibin. Lê ne behsa wan serseriyên modern dikim ku li kolanên Parîs an jî bajarên din em dibînin û wan di romanan de romantîze dikin. Na, ez behsa wan nakim. Ez behsa serseriya orjinal dikim. Piştî min ev pirs ji xwe kirin, helbet baharên di serê min de dîsa dest bi axaftinê kirin û gotin ka xwedekê ma tiştekî dînîne ku tu ketiye peyvan serseriyan. Here ji xwe re li tiştekî bi kêrhatî mêzene, dawiya te hiç ne baş e. Hiç. Van gotinan ez hinekî sekinandim. Vira nakim. Lê hûn jî dizanin. Meraq dev ji mirov naberde. Mirov dev jê berdê jî ew dev ji mirov naberde. Axir, ketim nav lêgerînan û min ew roman dîtin. Ez fêr bûm ku bi tena serê xwe wekî şêweyekî cudayê romanê têne hesibandin û navê wan jî romana Picarex e. Dema min li ser van romanên Picarex dixwend, cav bi navekî ji wêjeya Sovyetê ketim. Qet ne li bendê bûm. Yani çawa ma wêjeya Sovyetê tenê ne behsa realîzma sosyalîst dikir û hemû karker û rênçber di fabrikayên xwe de bi kêfxweşî dixebitîn. Kapitalîstên xirab dixwestin huzûra welatê wan xirab bike. Erê, wêjeya Sovyetan ev bû, îca romana Picarex û Sovyet. Helbet nedibû. Mavê tu kesê nîn bû rastiya salan û veran bike. Ji xwe min kompîter girt, çûm ser cihê xwe razam. Ma we jî wilo nedikir. Divê rastî her tim di cihê xwe de bimînin. Sovyet û serserî jî. Lê nebû. Dîsa di serê min de hîn kes şiyar bûn. Gotin ka rabe, mêzê ne, ma tê çi wenda bike? Tê bîra min. Bi şev rabûm û destê min wekî ku ji zû ve li benda wê kêliyê bin pê li tîpan kirin. Di demekekin de bi dihan sandalî li ber ekrana min herikî. Lê tenê sandalî hebûn. Min digot Xwedeyo ka ez ketim ku derê? Her ku min ev digot sandaliyek li ser ekranê zêde dibû. Erê, belkî we fêm kiribe. Ez ê behsa romana İlf û Petrov 12 sandalî bikim. 12 sandalî îro yek ji pirtûkên modern klasîkê Rûsyayê ye. Lê li van deran li welatê me kem hatiye bihîstin û helbet ji ber vê yekê jî kem hatiye xwendin. Ne tenê li Rûsyayê, li cîhanê jî gelekî bûna denge û nivîskarên wê İlf û Petrov jî bi vê romana xwe şöhret bi dest xistine. Li ser vê romanê di fîlm jî hatine kişandin û yek ji wan fîlman ji aliyê Hollywoodê ve hatiye çêkirin di dewra şerê sar de. Yani Amerîkiyan jî nikarîne xwe li ber bayê vê romanê bigirin. Nivîskarê me İlya İlf û Yevgenî Petrov behs li xwe rojname gerin. Her du jî ji Ukraynayê ne. İlf ji malbateke xîzan tê. Her tim nexweş e. Ji xwe ji ber vê nexweşiya xwe mixabin di temenekî ciwan de jiyana xwe ji dest dide. Petrov ji malbateke xwedî pirtûkxaneyek mezin tê. Wisa behsa malbata xwe dike di bîranînên xwe de. Navbera wî û nivîsê her tim heye û demekî di beşa cinayetê ya rojnameyan de jî xebitiye. Piştî demekî rêya her duyan jî dikeve Moskovayê û li wir li rojnameya Gudukê hevdû nas dikin ku wê devrê yek ji rojnameyên herî binav û dengê Sovyetan e. Rojekî Valentin Katayev tê.
hûn ê bibêjin Valentin Katayev kî ye, di sera qet navekî nû di derxîne holê. Ez ê behsê bikim, merak nekin. Valentin Katayev nivîskarekî navdarî devra Sovyetan e û di heman demê de Katayev birayê Yevgenî Petrovê ku Petrov jî yek ji nivîskarê vê romanê ye. Petrov di nivîsên xwe de paşnavê diya xwe bikaranîye, ji ber ku dibêje du Katayev ji bo xwendevanên Sovyet de gelek in. Me got Katayev tê bangî her duyan dike tînê mala xwe û dibêje: Min siparîşa romanekî girtiye. Lê ez ê gelekî mijûl im. Nikarim ji serî heya binivîsim. Hûn binivîsin, ez ê piştre redakte bikim. Lê dibêje ez ji we romaneke Dumasyen dixwazim. Ez dixwazim bibim Alexander Dumasê Sovyetan. Bi kurtasî ji wan dixwaze bibin nivîskarên xeyalî romana wî. İlf û Petrov vê pêşniyarê qebûl dikin û dest bi xebatan dikin. Di romanên ku nivîskarên hevbeş dinivîsênin de em rastî parvekirina mijaran an jî beşandê. Di bir de tiştekî wisa nabe. Her du nivîskar jî li ser hemû romanê bi hev re dixebitin. Dema ku dinivîsênin ku ji bo mijarekî heman hevok were bîra wan her duyan, wê hevokê ji romana xwe diderxînin. Ji ber ku dibêjin ku hatibe bîra me her duyan, dikare were bîra her kesî. Objeyek ji bo wan pêwîst e ji bo destpêka romanê û qerara xwe li ser sandalê didin. Lê ji ber ku dixwazin romaneke hinekî dirêj binivîsînin, hejmara sandaliyan dibe 12. Di çîrokê de qehremanên sereke dikevine peyvan sandaliyan ku di navayekî ji wan de mücewherên giranbihayê devra çarîtiyê hene. Piştî mirina jineke pîr, zavayê wê û serseriyê me dikevine peyvan sandaliyan. Ji ber ku dema Sovyet dest tênin ser desthilatdariyê û malê arîstokratan jî bi xwe re dibin saziyê devletê û li hemû bajar û welatê Sovyeta belav dikin. Her du nivîskar xebata xwe ya pêşî dibin nîşanî Katayev didin. Katayev piştî ku beşa yekem dibîne û dixwîne, romanê berdide. Dibêje divê ev roman ya we be. Tenê dema çap bû ji bo min çixareya bikirin bes e. Êdî roman ya İlf û Petrov e. Hûn vêga dibêjin te got ev romaneke pîkareks e. Kanî kahramanên me yê pîkara? Em behsa wî bikin. Karakterê me yê pîkara Ostap Bender e. Bender yek ji pîkarayan an jî serseriyên herî mezinê cîhanê ye. Tenê li ser xatirê wî bi rastî jî li Sovyetan û li hemû dinyayê gelek şan û fîlm têne kişandin. Tenê ne ev, hema bêje li hemû welatê Sovyetan peykerê wî hene û sandaliyê wî helbet. Xelkê Sovyetan dema Sovyet belav dibe peykerê Lenin dişkênên, lê wek paradoksekî yê Ostap Bender hê jî li ser piyane. Bawerim yê herî xweşik îlo Odessayê bû, lê niha piştî şer di çi halî de ye bi rastî jî nizanim. Nivîskarên me pêşî dest bi romanê dikin, zehf cih nadin Ostap Bender. Wî wek karakterekî alîkar difikirin, lê her ku roman pêş ve diçe, Ostap Bender her derî dagir dike û nivîskar berê dilê xwe jî bê mecbûr destûr didinê de. Ostap Bender di romanê de xwe weke kesekî ji tebaaya Tirk dide nas kirin, lê çavkanî dibêjin ku wê devrê li Rusyayê cihûyan ji bo nasnameya xwe veşêrin xwe wek ji tebaaya Tirk didan nîşandan. Yani karakterê me yê sereke Ostap Bender bi heslê xwe bi îhtimaleke mezin cihû ye. Roman ji Moskovayê dest pê dike û çîrok hema bêje me li hemû bajarê Sovyetan li pey wan sandaliyan digerîne. Em di van geran de rastî hemû jiyana rojaneya Sovyetan jî dibin. Hîn anekdotên îronîk jî hene ku ez mînakeyekî bibdim. Hûn jî dizanin piştî ku Sovyet desthilatdarî dixin destê xwe, ji bajara bigire heta kûçe û kolanan gelek navan diguherînin. Di romanê de jî her ku karakterek ji bo bigihê derekî li faytonekî siwar dibe, hûn da dibe. Ji ber ku yê siwar dibin navê nû dizanin, lê kesên ku di ajon navên kevin dizanin û fayton hûn da dibin, kolan li bajara digerin. Piştî demekî ne mekan ne jî bajar di romanê de namêne. Nivîskar
راستی جی رخنه خو بخوستاتی دیکن هم رخنه جیان روزانه و هم جی رخنه پولیتیک باوایی که پروفیسیونل لهر دری رومانی هاتنا بلاب کرن و هر وقت رومانی ده ام راستی ریخستنه لدیجی سوویتان هاتنا آوا کرن جی دبن و کسین کو جبو گوشت بخایی دبن ویگان جی و هلبت ام راستی هلبستوانی کو نزانه هلبستا بنویسنه جی دبن از دوام وی نابیجم بلکه هون بخوازن استاد بندر ناس بکن بری ام لور چیروکی بقدینن دوی ام بحثا کاراکتری که دی رومانی بکن جبر کو گرینگه یک جوان کسان کول صندالیا دیگره پدرکه پدر فیودور وستریکوف اوجی جبو خزینه بدست بخه هر تشتی خو فدا دیگه داوی لپی مجوهران لگرجستانه لسر جایی که آسید مینه و عقل داویجه نویسکارم به وی کاراکتری خواستنا پارودیا دوستویسکی بکن جوخه دما هون نامه پدر فیودور یند رومانه ده کو جبو جنا خو هاتیه نویساندن دخوینن گلکی باوایی که زلال دیار دبه همان دنگی دوستویسکی یکو بانگی جنا خو دیگه دبیجه پره لازمه پره رومان خلاص دبه د سال 1928 ده دیوشاندن لی دنج انتلیجانسیای سوویتان نایه kes behsena ki pişti demek ki gotin karakteran de kolanen Moskova'yı da tene behistin. İro le Rusya'yı ji gelek hevoken ve romane vek beveşten bu karanin. Gelek ji ostap benler hezdike u pişti demek ki ji roman kadre ku haktike digre. Ostap bender Pikaraya mezin neviskarem me dev ji vi karakterin xwe bernadin û romanên xwe yên dîn de jî vî karakterî bikartîne. Divir de êdî divê em behsa Nabokov bikin. Nabokov ku ji wêjeya Sovyetan nefret dike û ku firset bibîne dixwaze wê pûç bike tiştekî jê nehêlê lê ji bo vê romanê heman tiştî nake û ji bo İlf û Petrov dibêje ku ev her du kes cêwiyên dahîne. İlf û Petrov piştî vî karê xwe yê serketî di sala 1935 de wek nivîskarên Sovyetê diçine gera Amerîkayê û çavderiyên xwe yên di derbarê wir de dinivîsînin. Gelek foto jî hene ku ji wê gera wan îro di destên me de mane. Ez ê lînka wan jî biweşînim belkî yên ku bixwazin dikarin li wir jî li wan binêrin. Amerîkî dibêjin welatê me û pergala me ecibandin lê em di nivîsên wan de heman tiştî nabînin. Piştî vegera wan İlya İlf di sala 1937 de ji zatûreyê Yevgenî Petrov di sala 1942 de di şerê duyemê cîhanê de jiyana xwe dest dide. Yani ku em werin ser mijara xwe ya Sovyet û Pîkarayê em dikarin bibêjin ku wêjeya Sovyetê tenê behsa karker û rêçberan nake. Yani wêjeya Sovyetê tenê behsa mijarên ciddî bi karakterên ciddî nake. Hûn dikarin bibêjin ma bi romanekî ev hemû tişt diguherin? Helbet na. Lê em tenê aliyekî wêjeya Sovyetan nas dikin. Belkî jî divê em hinekî Mihail Veller bixwînin. Ez bawerim hingî fikrê me yê biguhere. Niha bimînin di xêr û xweşî de.